لوری دلوری لوری کوڕێ من لوری باوێ دەکوشتن دایک بگۆری گەرناس و مێرخاس divê tu negrî millet کو ساغ bî nema tu dimrî delorî millet şiyar e gelek geha ye tiving bi dest e li ser çiya ye şêr û piling e hawîr dibazin doza me Kurdan serbest dixwazin delorî bi xwîn nivîsîn li ser zinaran li vir nemaye cihê neyaran biqeşte dijmin qada me berde ev derwelatê gernasê Kurd e delorî dijmin bi top û tiving û leşker bombardûman kir welat li her der hilweşandin tev mezgeft û dîwar kûr kûr dinalin jar û birîndar delorî zar û zêrcê Kurd pir têne kuştin dexl û rez û pez tiştek nehiştin tazî û birçî bin banger û berf wan naveşêrin şikeft û berqef delorî li ser zikê xwe diçin bi mestî hin dest û hin pê hin serşikestî di şev reşan de gernas û rêber şêrên birîndar dema diçin şer delorî dijmin ji tirsan dişkên û dimrin derbend û rêçan li ber me digirin ji wî dîstênin derb û berên xwe xwedî dikin pê em leşkerên xwe delorî serdar bilind e rêzan û mêr e zêrên serê xwe bişînim jêr e bera bifroşe bidî bi şaşar berdî pêsîra dijmin û neyar delorî qada me berdin ji bo me yekser aştî dixwazin me navê efşer em jî wekî we divên serbestî ma kî dixwazî dîlî bindestî delorî